Evro wajokirina ev rêkeftina dîrokî di navbera Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê bi giring tê li qelamdan hem li navxweya Herêma Kurdistanê hem li navxweya Iraqê de jî. Herêk ji Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî û Serokwezîrên Iraqê Muhammed Şiya El Sudanî jî bi dilxweşî û bi keyfxweşî behsa vê rêkefnameyê kir. Got êdî nabît behsa kêşan biketin, divêt behsa çareseriyan bikin. Ev kêşeyên din yên di navbera Hewlêrê û Herêma Kurdistanê û Bexdayê hene, divêt hêdî hêdî ew jî bên çareserkirin. Lê derbarê girîngiya vê rêkefnameya ku evro di navbera her du serokwezîran hatiye wajokirin ji bo Herêma Kurdistanê çi ye, min mêvanek heye. Birêz Doktore Viyan Dexîl, peyvdara Fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan li Parlamentoya Iraqê dê digel me de bîtin. Birêz Doktore Viyan, êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 destpêkê eger ji girîngiya vê rêkeftinê behs bikin, çi girîngiyek û sûdek bo Herêma Kurdistanê dihebîtin di dahatî de? Belê, gelek spas. Taban yek ji wan îtîfaqiyata yan ew tiştêk muhim gelekî ke çêbûye fetra exîrî. Taban ji piştî 2003 heta niha daîmen kêşeyek hebû li nêva Herêma Kurdistan, Hikûmeta Herêma Kurdistan û nêva Bexdayê û bi taybetî kêşêt neft û gaz û gelek tiştê dî weke madda 140 piştî destûr hatine danan û mewzûê pêşmergeye û hindek xalê dî. Belam mesela neft û gaz geleka giring bû çunke taybetî yanî gelekî ya nêzîke bo xelk bo ew dahatê ke bo Herêma Kurdistan tê. Ev îtîfaqiyeke çêbû li nêv Hikûmeta Herêma Kurdistan û Hikûmeta Bexdayê û bi taybetî hatina cenabê serokê serokê hikûmeta herêm bo Bexda bo wajûkirina vê vê girêbestê yan vê îtîfaqê gelekî giring bû ka esaseke Diktore, ev te behsa girîngiya wê kir. Ji bo Herêma Kurdistanê, niha hewlatên Herêma Kurdistanê dibêjin ev rêkeftina dîrokî ku evro hatiye wajokirin li Bexdayê, wê çi ji rewşa me ya aboriya Herêma Kurdistanê bihête guhertin? Hemî car meşakilêt me nêva Bexda li gel Bexdayê ew bû ke em nefta xwe tesdîr dikin belam Bexda qebûl nake muwazene bo Herêma Kurdistanê bihênêrê. Niha îtîfaq wisa hate kirin ke bi rêya Somo bête hênatin ew neft nefta Herêma Kurdistan jî. Taban eve gelekî giring bû xaseten li vî wextî piştî ke qerara mehkema Ferensî derkeft û hende qerarêt mehkema Îtîhadî li Bexdayê derkeft ke gelekî ne li berjewendiya Herêma Kurdistan bûn û bi taybetî li biwarê neft û gaz. Ev îtîfaqiye dê teshîlat ke bo Herêma Kurdistanê ke neftê xwe bi meblexekî durust çunke daîmen me Neftê xwe çunke hendek meşakil me hebûn li gel Iraq û gel dewletê dî ve em mecbûr bûn bo şerîkatê dî bi nirxekî kêmtir em neftê xwe bidine wan. Niha piştî ev îtîfaqiye û bi rêya Somo dê nefta Kurdistanê çê, se'ra nefta Kurdistan jî dê bilind bê û teban eve tesîreke gelekî heye ser teban ser Kurdistanê bi taybetî tesîreke îcabî û ser Iraqê jî dê hebe. Xaseten em teweqûê dikin ke se'ra bermîla neftê vê fetrê îhtîmale bigehte xilal vê salê îhtîmale bigehte heta 100 dolar eve jî dê li berjewendiya xelkê Kurdistan bi û xelkê Iraqê jî. Baş e doktore, kewate ji vir şunda yanî em dişên dibêjîn di heyva bihê de yan di meha bihê de yan di vê heyvê de beşe bûdceya Herêma Kurdistanê ji Iraqê dihêtin yan ne? Belê îtîfaqiya wan ew bû ke ji evro we ji wextê tewqî'ê îtîfaqê ev îtîfaqiye weka dibêjin sariyetul mef'ûl dê yanî dê meşê. Ji ber hendê ev îtîfaqiye umûrê dî yê muteelliqin bi vê îtîfaqiyê ke bûdceya Herêma Kurdistanê mefrûza bête hênartin. Xaseten em sibe em dê qîraayekê bo qanûnê muwazene ken ke ev îtîfaqiye jî mefrûza dê harîkar bê bo muwazena ya ya Iraqê. Baş e. Serokê hikûmetê jî doktore. Muwazene jî bo sê sala eve jî tiştekî gelekî girîng e. Serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê jî Mesrûr Barzanî got ku ev îtîfaqiye ev rêkefname dê bîte binemayekê baş Ji bo projeyasayê budceyê Iraqê jî. Di projeyasayê budceyê Iraqê de beşa Herêma Kurdistanê 12.67 ez bawer im zêdetir ji 16 trilyon dînarên Iraqî ye. Kewate heyvane beşa Herêma Kurdistanê ku diyarî kiriye di vî budceyê de eger ji dahatê Herêmê Kurdistanê beş neketin Iraq amade ye yanî li gorî vê rêkeftinê beşa Herêma Kurdistanê tijî biket yan kamil biketin? Be tekîdî çunke îtîfa dê li qanûna muwazenê hendek feqerat dê hosa êne nivîsîne ke Herêma Kurdistan tesdîra nefta xwe biket bi rêya şerîka Somo û 400 hezar bermîl û budca Herêma Kurdistanê ka çend e mefrûda heyvane vêca hikûmet dê hênêrê. Ev îtîfaqiye gelekî giring bû ji ber nêva Herê Serokê Herêma Kurdistan, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistan û Serokê Hikûmeta Bexdayê ke ev ewel cara rêkeftinek, îtîfaqiyek vî wudûhî, vî wisa aşkira bête danan û tewqî'kirin ke hemî mesailêt evêt hûrd, evê daîman rêgir bû bo muwazene, bo hênatina pare bo Herêma Kurdistanê hebûn, li muwazenê û li hendek wizara jî qebûl nedikirin, xaseten wizara maliye hemî car rêgir bû bo hênartina mîzaniya Kurdistanê. Ev rêkeftina dê helek bê bo ev hemî kêşeyê ke ev çend salan xaseten piştî 2005 ev kêşe me hebûn. Baş e, Li destûra Iraqê ev hemiyê thabit e û tiştekî waqi'î ye. Ev hikûmete karî gelekî ji binûdê destûr tetbîq ka wa li vê rêkeftinê deyne. Ev e heqê Kurdistan e, heqê Herêma Kurdistan e çunke em herêmekî herêmekî musteqil în. Çi girintiyek heye ku vê carê jî Iraq yanî pêşila vê rêkeftinameyê neketin? Xwe beriya niha jî Herêma Kurdistanê dehan rêkeftin digel hikûmetên Iraqê hebûyne. Doktor. Hemîşe Iraq yanî pabendî rêkefnameyan nebûye. Tirsek heye li dev hewlatiyên Herêma Kurdistanê, li dev beşek ji siyasiyên Herêma Kurdistanê jî. Yanî ku hikûmeta Iraqê pabendî vê rêkefnameyê nebî. Çi girintiyek heye? Di heman dem de eger te zanyarî hebin hevpeymaniya Îdarildewle piştevaniya vê rêkefnameyê diketin bi temamî? Hemî car wextê meşakil hebûn nêva Herêma Kurdistan û nêva Bexdayê wufûd dihatin ji Herêma Kurdistan bo helê vê kêşeyê û wufûd jî çûn ji Bexdayê bo Herêma Kurdistan ka bigehne helekî. Bi taybetî berî muwazene bê îqrarkirin. Piştî ke me muwazene îqrar kir me dît vêce kêşe û meşakil dest pê kin. Ev care eve rêkeftineka ya yanî wetîqeya ya hatiye nivîsandin û tewqî'kirin nêva serokê her du hikûmet Kurdistan û Bexda. Ji ber hendê ev e wesîqeke û ev wesîqeye dê ête tesbîtkirin heta el qanûnê muwazene û hemî binûdê twê wazih û serîh bin. Berî daîmen hikûmeta Iraqê digotine me hûn nefta xwe nayêne nahînine şerîka Somo. Ev rêkeftina ev e nefta Kurdistan wê çi te şerîka Somo ji ber hendê lazim e mulzem bin bo hênartina budca Herêma Kurdistanê. Baş e doktora min got eger te zanyarî hebin peymaniya îdare dewle piştevaniya vê rêkefnameyê diketin yan ne? Naam. Rexê dî meselen serokê hikûmetê ew bû seroka serokê hikûmeta Iraqê ew şexsiyet bû ke hat piştî îtîfaqê îdaret dewle ke bûwa serok serokê hikûmet û hikûmeta xwe teşkîl kir. Lay rexê sunna ez tewqe nakem çi muşkîle hebê xaseten heke meşakilê Kurdistanê û hikûmeta Bexdayê bêne helkirin ewan muşkîle nî muşkîle li ba wan nîne. Îden îtarî tensîqî gelekî ji wan çi rexne yan ew nînin ser vê îtîfaqiyê û hikûmeta Herêma Kurdistanê rexêtiye we sunne. Heta niha heta niha heta niha tiştek xweya nebûye ji îtarî tensîqî ke hinek dijî vê îtîfaqiyê bin. Zor baş e. Doktore te behsa yasayîbûna vê îtîfaqeyê kir. Hîn li parlemanê dê çawa şên ku bergekî yasayî, keverekî yasayî bidene vê rêkefnameyê ji bo vê çendê bihêztir bikin di erzê waqe de? Xîlalê vê fetrê ekîd dê dê gelek munaqeşat hebê li gel xaseten gel wefdê tefawidî. Teb'an wefdê tefawidî rast e ev rêkeftina bi Serokayetiya cenabê Mesrûr Barzanî bû ke rêkeftineke gelekî giring bû, bes teb'an wefdekî tefawuzî gelekî muhim jî li gel cenabê wî hebû ke gehiştine vê rêkeftinê. Ekîd xîlal vê fetrê em ke endam parlemanê taybetî Kutla Partî. Em dê guftûgoken gel wefdê tefawuzî ka çi bendek deynin li muwazenê, em bikaribin deynin li muwazenê ev îtîfaqiye bêhtir qewîtir bike heta em bikaribin ew heqê Herêma Kurdistanê bi taybetî li bûdce em tesbît bikin. Tekîd dê hindek dê gelek giftûgo hebê xilal vê fetrê çunke siba em dê qiraa yekê bo qanûnê muwazene kin û piştî hingî me mecalekî heye teb'an îhtîmal e heyvek îhtîmal du heyv heta muwazene îqrar bibê xilal vê fetrê teb'an em û li gel ew kesanê ke fi'len li Iraqê kutelê siyasî li Iraqê ke divên fi'len helekî cezrî bo vê kêşê hebîtin nêv Iraq û Kurdistan. We yekdengiyeka kurdî, yekgotariyeka kurdî dirust kiriye li ser projeyasaya budceyê ku sibeyê vexwendina yekê dê bo yê te kirin? Ez tesewir nakim hîç kesek, hîç kutleka kurdî dijî ew bin ke îtîfaqiyek hebê, ke rêkeftinek hebê li nêva Kurdistan û Bexda helê van kêşeyê bikin. Belam heke hendek mecamî'ê siyasî yan kutelê siyasî dijî vê rêkeftinê bin, ev e bi me'na tiştekî dî ye, tiştekî taybet ye, tiştekî siyasî ye. Kewate doktora we hîç bernameyek dane neye. Tu dibêjî ez tesewir nakim. Kewate hîn weke kutlê siyasî yên Kurdistanî we çi bernameyek dane neye, bi hev re dane nîştine, gotûbêjek we nekiriye. Em ê ji evro dest pê keyin, em ê ji evro dest pê keyin çunke evro îtîfaqiye hate tewqî'kirin, em ê ji evro dest pê keyin gel kutelê dî, taybetî kutelê Kurdistanî em dê guftugo keyin ke çawa em bi yek rêzî û yek deng biçîn bo tesbîta kirina vê îtîfaqê li daxilî meşrû'ê muwazenê. We daxwaz kiriye ji layanên din yên siyasî yên Kurdistanî ku bi hev re dabinîşin, ev şeve bîtin çûn sibeyî vexwendina yekê dê te kirin. Ji bo vê çendê her ji sibeyî yek deng bin, yek gotar bin. Min me'lûmat nîne ke me dest pê kiriye yan ne rastî bes Tu witebêja fraksiyonê ji ber hindê doktor e. Belê bes divê te me'lûmat hebin. Ez muteekkidim dê. Belê îhtîmal e dê teban hindek tişt heyne me me'lûmat heyne hindek tişt heye îhtîmal e hêjta çênebûye em nikarin tesrîhê ser bideyn. Fe em dê dest pê keyin înşallah xilal vê fetrê ke yanî guftûgo bikin li gel kutelê Kurdistan. Baş e. Weke Parlemana Iraqê hîn agadarî weke parleman nek weke fraksiyon weke lanê Kurdî weke parleman nek agadarî naveroka vê rêkeftina di navbera Hewlêr û Bexdayê de ne. Parleman bi şêweyekî giştî agadar e. Bi şiklekî bi şiklekî am belê. Tu zanî ev e hemî kutelê siyasî ne û her kutleka siyasî bi rêgek karê bizanibê ka carê ev îtîfaqiye çi ye. Em bi nisbeta me mesela me îtîlaek hebû û ekîd bi taybetî îtîlaf îdaret dewle îtîlayan heye ser vê rêkeftinê. Doktore tu weke witebêja fraksiyonê agadarî naveroka rêkefnameyê çend xal in, li ser çi rêkeftî ne, Çawa ye çawa niye? Heta hem heta heke em agadar bin, belam hendek tişt heye xisûsiyet heye ev rêkeftina nêva hikûmet û hikûmeta Herêma Kurdistan û hikûmeta Bexdayê. Em parlemanîn, em bo me niye em bên derînin ke ew xelkê muxtes ke wefdê tefawudî ye, ke mekteba cenabê Serokê Hikûmeta Herêma ew bêhtir muxtes in ke heta çi heddek dikarin bo îlam meselen derbînin bizabit ke ew Kewate ev rêkefne ji bo belavkirinê niye yanî. Îhtîmal e qerar bidin belav kin ev e qerarê wan e. Her tiştek û îxtîsasê xwe heye. Ev e îxtîsasê hikûmetê ye. Em bo me parleman ke ev rêkeftine bête bête parleman bi şiklekî resmî em wî wextî ser bişuxulin ke tesbît ken li muwazenê yan ne hemî tesbît ken ne ke rêkeftin tesbît kein belam ew xalan ew xalê ke îtîfaq kirin ke muteelliqin bi neft û gaz û çawa derhênana neft û ev madêt mutexesisin bi muwazene em wî tesbît kein. Zor baş e doktore ev rêkeftineka dîrokî bû hatiye kirin evro li Bexdayê. Yanî rêkeftineka dilxweşker bû hem ji bo gelê Iraqê hem ji bo gelên Herêma Kurdistanê. Lê hîn wiha nabînin ku bibite binemayek ji bo rêkeftinên dijî bikewne warê cêbecêkirinê de bo nimûne rêkeftina Şingalê ku sê sal derbas bûn heya niha neketiye di warê cêbecêkirinê de. Wellahî ev rêkeftina cihê dilxweşiya me bû bi taybetî em xelkê Şingalê çunke wa diyar e hikûmeta Bexdayê li vê qonaxê bizzat Mihemed Şiya Sûdanî divê hel bibihinê bo van kêşeyê. Yek ji wan kêşe kêşa neft û gaz bû. Ev e hel bû înşallah. Mewzû êdî mewzûa rêkeftina Şingalê bê. Heke vê ruhiyetê şol dike Serokwezîranê Iraqê Bi mane em karin bigehine helekî nêzîk. Ev e sê sal e piştî Îtîfaqiya Şingal heta niha tiştek xwe ya nebûye. Bi rastî û xelkê Şingalê gelekî li wez'ekî naxweş in. Ev îtîfaqiye heta hedek heta hate tetbîqkirin dê gelek baş bê bo xelkê Kurdistan û bo xelkê Şingalê bi taybetî û teb'en bo xelkê Iraqê jî bi giştî wextî Zor baş e. Doktora dest xweş. Doktora dest xweş her çende demê min kotaya tê lê pirsyara dawî eger bikem cigirê rêveberê kompaniya Somo dê ji Kurdan bîtin. Di nava Kurdan de dê ji bo kîjan aliyê siyasî bît, Partî, Yekêtî, Tevgera Goran. Te zanyarî hene? Ev nexêr ev ew dê rûnihin û dê qerar den yanî hiseta kê bê. Çi kesek bê jî Madam dê bo Kurd bê bi mana mesleheta Kurdistan û mesleheta Iraq jî înşallah dê pêk bê. Doktora Viyan Dexîl, peyvdara Fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan li Parlamentoya Iraqê gelekî spas, her bijît.